Bismillahirrahmanirrahim. Ji qisa Yusuf peygamber. Yusuf peygamber lê nihêr ku bi dek, hîle û planên wan re nikare mücadele bike. Destê xwe hilda bi bal Xwedê ve zar kir. Got, Rabbê min, ji min re girtîgeh ji vê qesrê çêtir e. Şûna ez emrê Züleyxa bînim cî zindanê nasîbê min bike. Ku tu alîkariya min nekî, ez ê jî bibim ji cahilan. Belê, we xelet fêm nekir. Yusuf peygamber di şûna qesrê de zindanê xwest. Lewra hin caran tişên em jê diravin di wan de xilasiya me heye. Ji xwe rêya tişe cennetê bi zehmetî û bi meşaqqetê hatiye perdekirin. Rêya tişe dojehê jî bi zewq, hewes û xwastinên nefsî hatiye dorpêşkirin. Çawa bihuşt ne hêsan be, cehennem jî ne beradayê hatiye xulqandin. Xwedayê me, tiştê te ji me re nivîsandiye ji me re rehet û asan bike. Şopandina rêya Yusuf peygamber nasîbê me jî bike. Amîn. Amîn.